Beşîr Melle mamosteyê beşê wêje û zimanê Kurdî ye li Zanîngeha Rojava ji Amûdê li gel min e. Mamoste Beşîr, bi xêr hatî, kêfxweş bûm dibî mîvanê min. Xêrdar be, silav û rêz ji bo bînerên Rûdawê. Ser çavê min. Mamoste, min destpêkê hez kir hinek zanyariyan bistînim. Çend xwendekarên beşê ziman û wêje hene li Zanîngeha Rojava? Ji xwe bê guman yanî ji xwe Zanîngeha Rojava der encamên tekoşîna gelê Kurdî a ku em karin bêjin di avabûna dewletên netewe û Kurd mehrûmî ew perwerdê bi zimanê dayikê bûn der encamên buhara gelan yan jî em di nav bikevana dibêjin buhara ereban xwedî xirabî. Tişta herî ku were siberojê di dîrokê de were tomarkirin xwendina tevgera kurdî a ku gotî rewş guncaw ku em karibin zimanê kurdî derbasî dibistanên fermî bikin û em karibin perwerdê bi zimanê dayikê bisînin baweriya me dê pingaveke gelekê dîrokî bû û bingehek ji pingava zimanê dayikê hate danîn 14 sal Li Rojavayê Kurdistanê bi sedhezaran îro xwendekar çêbûnin û ez dibêjim wê tu kes ne rejîm, tu kes karibe vêna înkar bike. Bil'eksî wêna ev hebûna vê pêvajoyê de ji bo tevaya Sûrî jî avantacekî baş e. Ji xwe ji bo ku ku evaya here serî jî gava duyemîn sala 2016 pêdiviyeke ku ev derçûyên van dibistana hewcedarî zanîngehekê. Belê. Taybet zanîngeha Rojava li ser çi hat avakirin hêmanê wê nî bingehîn aliyê wê wêjeya kurdî. Ji ber ku ew beşên dîtir ê zanistî ji xwe miletê me li Rojavayê Kurdistanê têr yanî ji vê hêlê ji aliyê tib de aliyê hendesata de lê a ku herî ku em jê mehrûm bûn ji xwe ew meseleyê wêjeya kurdî û zimanê kurdî bû. Ji bo vêna ew 2016 weke acil hate danîn ku derçûyê wêjeya kurdî di du sala de karibin 50, 48 heya 52 materyalan bixwînin du sala de yanî wek dibêje tîr kirin. Da ew derçûn saleke dîtir ew jî du sal yanî du derçûyan de du sal tenê bû dîjê û pê vî îca bû çar sal. Na beşê ziman û edebiyatê wêje mamoste Beşîr çar sal in. E çar sal in. Ana çar sal in. Çend xwendekarên we hene mamoste Beşîr? Sala sala yekê ana ez nêt nizanim yanî kêm zêde 50 henin du polin. Sala dudwaz dor 30 xwendekarî nin. Sala sisiya dor 25 in. Sala çara jî dor 12 heya 15 in. Master çê dikin mamoste hûn li wê derê? Devam. Yani mesela master heye xwendekarek dikare master çê bike? Erê tamam ana ew gelek ji wan xwendekarê me niha ew bûnin li zanîngehê ji xwe li zanîngeha Kobanê jî a Rojava derçûyê masterê stendin. Yani ana hinek ji wan doktora jî ew tomar kirin ku doktora jî berdewam bikin. Pêwendiyên we û zanîngehên derve hene li derveyî Rojavayê Kurdistanê? Ew Ew pêwendiyên wilo yanî ez dibêjî wilo 100% lê ew serdan çêdibin, têkilî henin derbarê danûstandinan de çêdibin û hêviya me ji xwe mezin bû ku em karîba ew aliyê zanistî di aliyê wêjî aliyê hunerî de ku em hîn bêtir asta wan têkiliyan bilind bikin. Dema hûn em dibêjin beşê ziman û wêjeya Kurdî yanî hûn Tu ji xeynî kurmancî jî li cem we tu zaravayên din hene meselen soranî, zazakî, hewramî? Tamam ew zimanê soranî tê danîn û zimanê zazakî. Hemû ziman jî yanî em nabêjin 100% ema ew ji bo ku xwendekarê zimanê zaravayê kurmancî ya zimanê kurdî ku serwextê zimanê xwe bin gerekî ew hinekî aliyê wêjeya kurdî klasîkî aliyê hebûna di zaravê soranî zoravê zaravê zazakî de jî serwextî wê bin karibin kêmanî hinek agahî li cemana hebin dema ku derbiçin. Mamoste Beşîr meselen niha behsa behsa wê yekê tê kirin ku programên hikûmetê ji bo zimanê kurdî werin wergerandin. Hûn ê di wî warî de ti zehmetiyan nebînin yanî wê tu astengî li pêşiya we dernekevin? Ji bo wergerandinê ji xwe ew navendeke heye a menahicayê. Navend menahica ew bi xwe navenda wê li Amûdê ye. Ji xwe ew minhacên dibistana tev dî ji wê de derdikevin û çi sala heye jî ew minhacana dikevin ber guhertin û veguhertinan de. Wana dikarin wan menahica wergerînin û tu em tu astengiya ji wê hêlê de nabînin û hem jî saziya zimanê kurdî heye ew sezekeyî di vê derbarê de ew kare alîkariyê bike. Lê pirsa heyî ku ew menahicana yanî ka û çi menahic in. Bi taybet ji bo wêjeya kurdî em û Zanîngeha Rojavan wêna ew tekez dike ku taybetmendiyê Zanîngeha Rojava yan jî a Kobanî di çend materyalên bingehîn de ne. Yek jê wêjeya kurdî ye, di do dîroka kurdî yê, sisê aliyê erdnîgarî cografî ye, a çara jî wek materyala jineolojî yê. Evaya ji bo ku nasnama van her du zanîngeha were parastin ev çar madana ji xwe me ana weke du komîta çêkirine, komîtayeke berfireh e nîqaşa vana dike ku sibehê ji bo entegrekirinê ka komîta ji heft kesa hatiye destnîşankirin ku sibe li wê mufawedata bi desteya wan a hikûmeta Şamê re a Wizareta Te'lîm û Mar danûstendina bike li ser esasê ku ew nîqaşên berfireh çêbûne ku van xalanaya danûstendinê bi rejîmê re bike, bi desteya bilind a wan re bike. Ji bo vê nayê yanî em aliyê teknîkî em gelekî em wan wana ew nakin yanî dibe ku em wan tecawiz bikin derbas bikin lê xalên herî ku ji bo nasname parastina nasnamê em wana gavekê em nestînin pê. Belê. Gelekî spas. Mala te ava. Beşîr Melle mamosteyê beşê wêje û zimanê kurdî li Zanîngeha Roj ava ji Amûdê bi min re bûyî. Zor spas. Spas xweş. Spas xweş.